کوچبرên Serêkaniyê konên xwe radikin û amadekariyên vegera li cihê warên xwe dikin. Biryare sibe saet 8 sibehê karwanê koçberan ji kampa Waşokanî ya navçeya Twêna ya Hesekê birê bikeve, karwan wê diriya Tiltemrê re derbasî Serêkaniyê bibe. Koçberên Serêkaniyê dest bi amadekariyên dawî dikin. Da ku vegerin mal û gundên xwe wekî beşek ji karwanê yekem. Koçberên Serêkaniyê konên xwe rakirin, ji bo dawî li rêwîtiya koçberiya bisalan bînin. Komîteya Koçberên Serêkaniyê bi hevkariya aliyên peywendîdar ji bo temamkirina amadekariyên pêwîst dixebite. Karwanê yekem ji 647 malbatan pêk tê, ji koçberên li Dêrek, Qamişlo, Amûdê û Hesekê pêk tên. Li gorî hin amarên ku rêveberên kampan dane Nûçe TV hejmara koçberên ku vegerin ji her du kampên li Hesekê wihane. 51 malbat ji kampa koçberên Serêkaniyê wê cihê xwe di nava vê karwanê de bigirin. Kampa Waşokanî jî 131 malbat di nav de 818 kes cihê xwe di vê komê de digirin. Hejmara giştiya malbatên koçber ên ji Serêkaniyê 13,000 malbat derbas dike. Biryara siba saet 8 sibehê karwanê koçberan ji kampa Waşokanî a navçeya Twêna ya Hesekê birê bikeve. Karwan biriya Tiltemer wê derbasî Serêkaniyê bibe. Di dema birêketinê de wê ji her malbatekê re 2000 dolar weke alîkarî bê pêşkêş kirin. Di aliyê parastina ewlehî de jî wê hêzên ewlekariya hundirîn karwanê malbatên vegeriyayî biparêzin. Ji bo koçberên Serêkaniyê sê kamp li parêzgeha Hesekê hatibûn avakirin. Ew jî kampa Waşokanî, kampa Newroz û kampa Serêkaniyê ye. Di van heft salan de her konek ji van konan bolandikek ji bo bîranîn û çîrokên biêşre.